Rêya di navbera her du nahyên Dêrelûk û Şêladizê ew rêya ya ku çendîn rûydanên hatinûçûnê lê peyda bûyin. Lê mawê du salane kar li ser cudsaytkirina vî projeyê dihêtkirin û operêja 75 salê tamam bûye û biryara di ev sala de bi dawî bihêtû. Hawlatiyên deverê jî dirûstkirina vê rêyê bi giring dizanin ji bo kêmkirina rîdanên hatinûçûnê. Yani çekirin o cüsseyi de bu deveri menfiyateki gelekin mazını hey. O dağmandın o efteşte yani ridon gelek dekeyim ben o. Kuan binin gelek, rekoye gelek ne keberi ne kevana hoş bu. Ne ke bu cüsseyi de hint vakti ve dekeyim bit yani eğer vera pşana şelozi onji bu her cihek edibitin. Karaki lau çeke rastiye ve rekoye rebuaret alamine geçti guzara. Arabitin, Kurdetin, hamikizin için muhasafra. Bu vaki diji müşkile diji safi bin yani ne dağım ne kolle bin tişte fışta naminin. Rêveberê Nahya Dêrelûkê diyar diket ku ev proje de berdewam bî ta ebdawî bihêt. Proje cusadê Dêrelûk Şêladizê yê berdewam kar tê kirin ser. Heta nû kemşên bêjnerêja 75 salêş projeyê hatiye temam kirin. Niyet ev sala heyvadeh heta 11 dûmahekê heyvadeh dê bi temamî ev proje xilas bet û dê kefte karî da bu xizmeta xelkê deverê. Dirêjahiya vê cadê dibîte 6 kîlometre û firehiya 3 metran û niha jî kar yê têda berdewam e. Dildar Arif Kursat News li Nahya Dêrelûk.